Îro miletê Êzdî hemû li vê derê hadir bûn ji ber partiya nû bi navê Ciwanêt Êzdî. Ez li miletê xwe hemû pîrozî dikim. Înşallah wê weke behwariyê bê û wê pêşiya van nexweşiyê ke tête ser Şingalê hemû te girtin û em vêk re em ciwanêt Êzidiya em ê bine destek û em ê tiştekî ji miletê xwe re kin înşallah. Li vê derê nû bera wê bû yanî îro hate belakirin nê milet de dengdan çêbû ji berê endamêt wê hatine dengdanê endamêt wê gelek jî hevalên me serketin ez ji wan re serkeftinê dixwazim înşallah wê karekî gelekî baş kin ji miletê xwe re û xaseten vî wed'ê niha de Şerqil Ewset kamil yanî nexweşiyê re diçe. Înşela hedefa esasî a vê partiyê ew e ke nû ev nexweşiya al Şerq el Ewsed de çêbibe, pêşiya wê te girtin neyte ser miletê Şingal. Bi rastî gelekî kongreka muhim e ke nû ev partî gelekî muhim e ji ciwanê Êzdî de ke nû derfetekê bide ciwanê Êzdî qewmiya xwe bi te bitîne aliyê ê Iraqê de em bêjin ke nû ke weke Êzidî telba heqê xwe bike, telba mafê xwe bike. Û bi şiklekî siyasî resmî em bêjin em karibin bêjin em êzdî ne. Hewya me bête tebidandin, wicûdê me çêbibe bi ser bilindayî. Hêviya min ji miletê min heye ke nû pişta a vê partiyê bin. Lê destekî bi tenê deng jê nayê. Em hemû bibine destek, em hemû bibine tifaqek û em pêşiya nexweşiya bigirin. Em ti carî li nexweşiyê nû re derbas nebin. Navê me Sefînaz Brahîm e. Ez jî tevlî vê partiyê bûme. Ev partiya Êzid weka ser navê keç û xortên Êzidxanê. Em jî karin weka bêjin em partî hate avakirin. Da weka Êzidî karibin erkê xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin û bêtir weka telba heqê Êzidiya bikin, telba van îxtîrê destê DAIŞ de bikin. Em karin bêtir dengê Êzidiya bigihînine dewleta, em karin weka xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Û em bêtir wek em hatine hilbijartin û vê partiya hatiye çêkirin ji miletê Êzidî re gelek muhim e û gelek weke tiştekî weke mezin e hate avakirin li Şingal de. Piştî hevçe sala hate avakirin ke miletê Êzidî cihê xwe bigire li dewleta Iraqê de û karibin ji miletê xwe Êzidî re em kar bikin. Tiştê bikeve ser milê me jî em jî kê ji vê miletî re bikin û me telva hiqûqê xwe bikin û telva nasnama Êzidiya bikin ke li dewletê de karibin bi nasnama Êzidiya bimeşin û bêtir weka bête xweya kirin navê Êzidiya û telba hiqûqê Êzidiyan bikin û telba hiqûqê van êxsîran bikin ka hevçe sal in li destê van kafira de ne. Heta niha weka gelek jê malbatê wan tiştî jê nizanin, zanin ne mirî ne ne sax in. Bêtir em ê xweya bikin û em ê telba hiqûqê Êzidiya bikin. Gelek tiştekî girîng e ji Êzidiya re ke karibin cihê xwe li van saziya de bigirin. Bi tir weka jin bi şiûrê fermanê weka el hesiyê bi tir zanê weka êş û elem ka çawa ye. Ka çawa weka bi tir ev hatiya serê jina bi tir fermanê de bi tir jina weka êş û azar dît. Vêca em jin jî tevlî vê kongrê bûne û bi tir karin weka dengê jina bigihînine cîhanê. Û em vê kongrê li miletê Êzidî hemî pîroz dikin û ev kongrê hate ava weka çêkirin gelekî em him bû ji miletê Êzidî re. Belê îro em hatine li Bedirê hadir bûne em jî ser navê Tevgera Azadiya Jinên Êzidî hadir bûne vî kongrê yekê tê de jî mireşih hebûn bi ser ketin bûn mekteb siyasî 13 jê. Dimnî wan keçik jî hebûn. Em serkeftinê ji wan re dixwazin pîrozbahî li wan bikin. Her yekî ke serketî dê bi wan 13 jî û em vî kongirî li hemû miletê me yê Êzidî em pîrozî dikin. Bi hêvî ne heke ev hizb bikeve xizmeta a milet de û karibe berbarê milet bihtir re bi taybetî jî di milê wê yî siyasî de. Ji ber rastî miletê me muhtac e di roja îro de alî wê siyasî em karibin wisanê xwe bi rê ve bibin bin atarekî demokratî de bin sîwana yekitiya me weke miletê Êzidî. Ev hizb jî rolê wî ê mezin heye weke ka encamnama wê jî de hatiye gotin tê de karibin ji bo yekitiya civaka me Êzidî kar bikin. Taybetî jî beşê ciwan û beşê jin vî mecalî bihtir karibin xizmetê de bin taybetî nêv miletê me Êzidî de û karibin vî mecalî bihtir bitewirînin. Em jî bi hêvî ne heke ev partî bi ser bikeve û karibê gaveka ber bi serkeftinê bê û û karibê meselen ji heme pirsgirêkên heke çêdibin jê re bibe çareserî.